Yek ji amadekariyên zivistanê jî şûşeyên firingiyan e ku ji aliyê Navenda Piştgiriya Malbatan a navçeya Yenîşehîra Diyarbekirê ve bo piştgiriya malbatên xîzan ji demsala zivistanê re xwarin tê amadekirin. Di amadekirina şûşeyên firingiyan de jinên xwebexş kar dikin û firingiyên ku hatine berhevkirin di sîtilan de tên kelandin. Paşê jî tên şûşekirin û bo zivistanê tên hilanîn. Amadekara vê projeyê Şenay Akay dide zanîn ew rojane kêm zêde 350 şûşe dadigirin û armanca wan ew e ku îsal bikaribin piştgiriya 500 malbatên xwedîpêdivî bikin. Em 15 heb pîrek, carna 15 carna 20 pîrek em saet heşta de dest pê dikin, saet du û nîva de em xilas dikin. Rojê de 350 qavanoz em çê dikin, hazir dikin. Niyeta me ew kî em ê 500 mala em ê bela kin. Heya niha hezar û nêzî hezar me hazir kirî. Jinên ku bi awayeke xwebexş di projeya alîkariyê de cih digirin dibêjin ew keyfxweş in ku dikarin alîkariya malbatên xîzan bikin. Jinên kedkar dibêjin ji xwe ew vî karî her sal bo mala xwe dikin û ji vî karî jî baş fêm dikin û bang dikin ku ew dixwazin ev proje mayînde be û her sal xebatên bi vî rengî werin lidarxistin. Em yardimciyê feqîra dibin. Em ji gönüllü olarak em hatin, em dikin ji bi îzna Xwedê îşallah da proje me dewam bike, xweş bike yanî. Viya hazirî dikin em kiş û şa, em e gurevliyê ber vira sîtilan e, em e kûr dikin, em e kin dişon, em her yek yanî îşkî dikin. Mala xwe de jî em wer dikin, em li vira jî eyn wer dikin. Wele kêfa em jê re tê de ji xwe re em çê dikin de bona em yardimçiyê yanî vanêk tên de rê gurevçî ne em ji xwe re em yardimçî ne. Ji me re gotiye em tê va sê sal e tên vira. Şûşeyên ku hatine dagirtin di jûreke taybet de tên hilanîn û paşê jî bo malbatên ku pêdiviya wan pê heye tên belavkirin. Qeymeqamê navçeya Yenîşehîrê Murad Beşikçî jî da zanîn ku ew projeyên ku ji ber pandemiyê hatibûn rawestandin dê hêdî hêdî werin aktîvkirin û xebatên bi vî rengî jî dê zêdetir bibin û sala bê jî dê bidomin. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.